Karvedanên rexneyên Hevserokê berê yê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş û HDP'ê yên derbarê bûyera 27 Îlonê ya Mêrsînê de berdewam dikin. Rêveberên PKK bertek nîşanî wan kes û aliyên ku bûyera Mêrsînê şermezar kirine dan. Li gorî mafnasên Kurd ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê divê piştgiriya rê û rêbazên siyasî bê kirin. Selahattin ez jî çûm, min ziyareta wî jî kirî. Dibê eger em ê mesela Kurda bi demokrasiyê, bi hiqûqê em ê bimeşînin, di wê çayê gerek gerîla ji me hebkî dûr keve. Yanî tiştê em dimeşînin qarişa viya nebin. Bira ew li mesela xwe mêzekin, bira ew li çerê xwe mêzekin, em jî li vira demokra mücadele demokrasiyê bidin. Haksız, hukuksuz davalar, soruşturmalar demeçlerle Bertekên Demîrtaş di nava raya giştî ya Bakur û Tirkiye û medya civakî de cihekê berfireh girt. Gelek kesan piştgiriya peyamên Demîrtaş kirin. Mafnas û şîrovekarên siyasî yên Kurd gotin ku demeke dirêj hêzên çekdar hewl dan ku li gorî rê û rêbazên xwe pirsgirêka Kurd çareser bikin. Lê belê bi ser neketin û di vê demê de bi hêz û tundiyê tu pirsgirêk nayên çareserkirin. Gelê Kurd jî bi piranî bi çekdarîna, bi şîddetna, bi aştî, bi yöntemê demokrasî tekoşîn gere bê kirinê dibê. Çareserkirin jî ancak bi awayî gere bê. Aştî jî bi çekdarî nabe. Aştî jî bi demokrasî, bi dîplomasiyê rêya bê şîddet, rêya bê sîleh ancak aştî çêbe. Li gorî nirxandina mafnas û şîrovekarên siyasî ji bo bidestxistina mafên xwe yên rewa, divê Kurd li derveyî tundiyê têkoşîna xwe bi rê û rêbazên siyasî û demokratîk birêve bibin. Mafnas û şîrovekar dibêjin, piraniya Kurdên Bakur û Tirkiye piştgiriya rêbazên demokratîk dikin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.